Egerçî rayedarên berevaniyê li Tirkiyê dibêjin ew ne agahdarî wê êrîşa li nêzîk Firokxana Nêvneteweyî ya Silêmaniyê ne, lê Bexda bang li Enqerê dike heta daxwaza lêborînê bike û vê dijminkariya li ser erdê Iraqê rawestîne. Ev pêşhat çendê dê peywendiyên sistên Bexda û Enqerê sisttir bikin û çendê dê karîgeriyê bike ser peywendiyên xirabên Partî Demokratî Kurdistan û Yekîtiya Niştimanî Kurdistan û têkraya keş û hewayê siyasî û asayîşê jî li herêmê. Samî Rêkanî lêkoler û mamostayê Zankoya Duhokê bi me re ya rastewxwe ji bo bersiva van çend pirsên me. Kak Samî dem baş, spas bo demê we. Min dixwest ji peywendiyên Tirkiya û Iraqê dest pê bikim. Çendê ev êrîşa li ser firoxan û cihekî sivîl bûyî wê karîgeriya xirab hebe li ser peywendiyên van her du welatan? Destpêkê silav bo te û kenala Hewar hemû bo bînerê hêja. Destpêkê pê divê em bizanîn qonax bi qonaxê şêwê hevrikiyê yê eqlîmî bi taybet ser waqeya Iraqî piştî 2003 bi taybet ekem berê xwe dê maveyna cepheyê Tirkî û Îranî. Yanî ev minteqe bi taybet gelek giringiya Iraqê çi bo bo Tirkî çi bo Îranê giringiyeke geleke mezin a stratejîya di minteqê de çi ser astê hevrikiya duwelî ku her du quwet bi hêz in ser astê minteqê de ku pitir têne pêş, çi ser astê eqlîmî de ma bayîne we bi xwe de ku mêjûyeka hevrikiyê û hevdijiyên minteqê de heye, Iraq bi te hemî gava dikevin de wê û Sûriye bûye cihekê yê yê ê ku bêjin tu yanî tu şey bêjî ev minteqe çê bi şêtin jê dîr kev çê şiwa bîtin îhtîmal e dê karê we di minteqê de zeheyê bîtin. Her gava jî ew yê hişyar ser minteqê hebît ser Iraqê û Sûriyê îhtîmal e pitir dê êminiya paşeroja xwe dê parêzîtin. Ev çende yanî qonax bi qonaxê de heş kevin heta vê gavê ev e ya berdewam e. Ber vê çendê dîtina min di vê qonaxa vê gavê de hindek nêzîkbûn hebûne mabeyna Îranê û Tirkiyê ser hindek meşrûekê pêk ve girêdayî wekî ser cephê yê Rûsî Sûrken û ev hevrikiya çêbû di vê minteqê de û cephê dî yê Ewropî Amerîkî ser pirşayê diketin. Yanî heta radekê hindek nêzîkbûn hindek xala de nêzîkê yêkin taybet meşrûê çawaniyê serederiyê gel Sûriyê û gel Iraqê yanî heta heddekê heve yanî rêkeftî ne. Bes hindek xalê diyê tey meselê siyasî em bêjin canibêt emnî canibêt nifûzî Ev minteqê de heykê şiwa dibêtin her xaleka hebîtin bi kar bînin ku pitir cihê xwe biketin û an jî biketin wereqeyek bo danûstandin û mufawazat li gerê. Ber vê çendê dîtina min Iraqê bi xwe jî ev bike ku berev qonaxeka dî çûye her çende hevrikiya vê dîmayê bi taybet skala dest dibe îne an dest da înana mesela wizê ev e karîgeriyeka mezin ser waqi'ê Tirkiyê kiriye ku ev rike bûye xaleka zeîfbûnê beramberî Bi hêzbûna Îranê û meşrûiyet menteqê de ku ew jî hev hevrikekê karkenit mesela wezeyên menteqê de ser le'ba Ewropî û Rûsî şol. Ber vê çendê dîtina min vê dîmoyê pêşek hindek alozî hebûne bes heman wexit de jî tema'yeka Tirkî heye heman wexit jî Iraqî jî heye mesela hinardekirina naftê û şêwazê rawestandinê û sikana el mehkemê. Bêguman Kak Samî her duwan pêtivî bi yek heye. Min dixwest ez ji babetê peywendiyên welatan biçime peywendiyên hêzên herêmê bi taybet jî partî û yekêtî helwîstên cuda cuda hebûn li hember wê êrîşa li nêzîk Firoxana Silêmaniyê hatî kirin. Geştiya radeya ku yek û du tawan bar jî dikin. Yanî eve dê çendê xirab bitin li ser rewşa giştî ya herêmê. Yanî pêtivî em her du haleta em dîrase bikin. Teqrîben tu şey teşabiheke em çin bêjin wek wek heviyeke hey. Çi ser astê Herêma Kurdistanê gel Bexda û çeqbestina mabeyna her du partê serekî bi îtîbar Bexda û helwîstê tê qonax bo qonaxê qonaxê çi gel Îranê çi mesela tedexulatê Tirkî dibînî mewqifê şêwazê hevrika Îranê û Tirkî rengvedanê ser waqi'ê mabeyna elaq peywendiyê mabeyna Herêma Kurdistanê Bexda dikit heman dem de jî gel peywendiyê navbera partî û êketî jî bi îtîbar her du deselatê serekî ne pêtivî em bizanîn ku li Her li notê de piştî şerê birakujiyê ezmûnê Herêma Kurdistanê dabeş bûye bo ser du îdare wek waqe bila wek resmî pêk beyne bes waqeekê îtîfaqî çêbûye û ev heltengandine yanî ev ev heke em bêjin balanse ragirtiye di waqe de heykê tehekimê di minteqa de xwe de diket û hemî gava jî şêwazê hevrikiyê gorînê ser minteqê eqlîmî taybet mesela Tirkî û mesela Îranê û tesîrê we ser Iraqê hemî gava tesîrê peywendiyê partî û êke dijî diketin. Ber vê çendê dîtina min taybet vê qonaxa vê dîmayê. Ber şêwazê hevrikiyê û sangê gorîna hêzê mabeyna şêwazê deselatê li Herêma Kurdistanê mabeyna partî û yeketî taybet vê qonaxê de berev gorîn ve çîtin. Ber vê çendê dîtina min waqeya îqlîmî neyê harîkar hemû wexta jî Bexda jî yanî wana ket ev şêwe gorîne tevî tê taybet ev rikê yeketî zeîf bûye di vê qonaxê di vê dîmahiyê de piştî taybet Mam Celal Xwedê jî razî çûy karîgeriyeke mezin hebûye gel peywendî. Min diviya behsê karvedana xelkê herêmê bike. Me dît duhî li Silêmaniyê xwepêşandanek bû li ser wê êrîşê. Li Duhokê û parêzgehê dî tiştê wesa nebûye. Lê min dixwest bizanim ji we yanî karvedana xelkê ji bo vêna heta ya ne ya ragihandî ku bi xwepêşandanê yan tiştên dî jî. Çawa ye? Tu çawa dibînî? Yekgirtî çi ku her dema êrîşek li ser deverekê li cihekî bê kirin xelkê wê yekgirtî dibe. Li ser vê çawa ye? Na min wes wek wek astê di nav xweyî wek ji bilî ku em bêjin hizb û layengirê twa û karînana îlamê ev e şêwe tiştek e. Yanî ev e wazih e hevrikê mabeyna Partî û Yeketî de li ser astê Herêma Kurdistanê bi taybet Îran û bi taybet pitir nêzîkî Silêmaniyê ye û pitir elaqatê tu heman wextê de ser astê qezayê diyet Kurdî jî pitir xwe nêzîkî meselen ekem bînî pkk û Qesed û ev tişte bes bil muqabil de bînî Partî hema şêwazekê dî ye gel heman hizbê te ew dî me leşkerê rojê heye û ewa pitir elaqatê gel we heye û pitir nêzîkî Tirkî yanî ev bi dabeşbûne ya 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 berdewam bes wek xelkê Herêma Kurdistanê bi dîtina min evê jî dabeşbûnek heye heta radekê bes heman wexit de jî hemî dizanin û li wê qenaetê ne ku çi Tirkiye çi Îran e her dukan nefsî meşrû û û û pêkolê tey ku ev ezmûna Herêma Kurdistanê yanê nemînîdin. Yanî mesele ne bes bo Tirkiye û ne bes bo Îran e çimku berî vê gavê karînana îlamê dê bînî bo layenekî bi seref Îranê ve wextê ehdasê berî vê gavê Îranê tedexul û Topbarankirina Herêma Kurdistanê kî dê bînî pitir layenê em ku bêjin berev demokratî ve minteqa partî ve yanî pitir yanî hebûye. Berovajî reqê Belê. Bitir dem hin derfetê de deme. Samî Rêkanî lêkoler û mamostayê Zankoya Dihokê bi me re bû rastexwe gelkî spas. Spas ser çavê min.